Malbateka xelkê komalgeha Sîba Şêxidre li başûrê Şingalê. Aware ne li kempa Çemişko a Kincî ne. Berî sê salan wênê kiçeka êtîm li torên komelatî dîtîne ku li Mosil li nav mala xêzaneka ereb de bû birîne mala bêsemyanan. Lê roja dîv de careka dî zarokî dibeneve û wênê wê jî li torên komelatî reş dikin. Ev malbate wê keçê bi keça xwe dizanin. Ji wê rojê were li bendê ne ku ew keçe bi wan bihête dan. Hema ke çi te li teswîrê di wê nêrî her du teswîr nefsek in. Ez keça xwe bi çavan nas dikim, bi porê, bi sûmana wê. Yanî bi çend hem wê ez zanim ku ew keça min. Û bi Xwedê teqrîba du sala em dî milpî bûn. Û her carekek em çûn mişkilaka me çêdikirin. Û me gotê me got xem nîne fehsa em ê fehsa wê girin. Gotin got xem nîne got em ê fehsa li Bexdayê girin. Me gotê me got na em ê çine Duhokê. Wan got em naçine Duhokê me got em jî nayîne Bexdayê. 11 caran vê malbatê seredana Mosil kirîne. Belgenamên pêtivî lê dadgehan durist kirîne ji bo ku vegerînin. Temenê navînê salek û pênc heyv bûn. Dema li roja sêy Tebaxa sala 2014 ji malbata wê hatiye veqetandin. Ew kiça li Mosil hevtemena wê ye. Malbata Ereb naveşêrin ku zarok ne ya wan e. Sala 2014 ew kiçe ji malbateka dî wergirtîne. Ji ber ku ya bê deyk û bab bû. Her dema ku her kesek bibêje ev keça wan e û biselmînê em ê radest bikin û me çi lerî nîne. Em amade ne bo her pişkinînekê, bo her xêzanekê ku bibêje ev keça wan e. Bila bêne dev me û me pişkinîna DNA bikin û me çi kêşe di vê babetê de nînin. Malbata Navîn Feysal 11 kes bûn. Heşt ji wan hatine rizgarkirin. Bab û xwişkeka wê bêser û şwên in. Çarenivêsê wê jî helawîstiye. Ev e xwişk û birayên wê kiçê ne yan ku ew li vêrê dibêjinê Navîn û dibêjin li Mosil navê wê kiriye Muna. Her êkî ji wan bi rêkekê ji destê DAIŞ rizgar bûye. Ew li bendê ne ku xwişka wa jî bihête di nav wan de da pêkve yariya û keyfxweşiya bikin. Eyûp Nisrî Rûdaw, Kempa Çemmişko.